Zordara zorî li te kirin, dinya li ber min tarî kirin. Dem baş bînerên hêja ev rûke li ser lêva rîbarê Xabîrî û li Zaxokak Delal çavêt me çavên hunermendê mezin Selam Yûsif ketin ku li destpêk û an bêjîn naverasta salên heştêya de dest bi stran gotinê kiriye û stranê wî jî heta niha li nava bêjîn stranên Kurdî de belav in û dengekê xweş heye, xizmeteka mezin pêşkêş kiriye. Lê demeke diyar nîne. Em niha dê dîdareka Kurd dê digel dakeyn bizanîn ka ew çi vemijîle, berhemê wî çi hene. Kak Selam em gelek xweşhal bûyn bo vê dîdarê. Destpêkê bizan rewşa te çawa ye, tu bi çi vemijîlî? Her sax bî û gelek bi xêr hatin û her gavekê li ser çavekê ji Duhoka Dasinya û heta Zaxoka Bedîna hîn gelek bi xêr hatin. Spasiya Xwedê dikim ku rewşa min a tenduristî ez gelekê baş im û mijîlayiya min jî ne bes bi hunerî ve ye. Wek dibêjin huner ez dibînim ya divê divê jiyanê mirov jiyana xwe bi rê ve bibit. Min ji nivîsîngeheka heye ya geştûguzarî min a heye ku wek dibêjin yê biçit Hewlêrê, biçit Silêmaniyê, biçit Bexda ez ê pîşolî ve bêkarî ve ez mijîl im. Berêz stranên te yên ku hemî dixweş in yanî hemiya cihê xwe dilê guhdar û hejêkerên te de kirî. Taybetî bêjîn ew stranên ku li salên heştêya salên nota de te digotin ser pira berî zordara zorî li te kirin hemî dilê xwe min tu viyayî gelekê dît evê henê. Li vê gavê halê hazir tu bi çi ve mijîlî çi berhemê te yê dikevin hene ku tu hez dikeyî nîkê ev e? Straneka 92 Ez Kurdistan im min ê nîkiriye ve û strana kanî jî min ê çêkirî çin hema vice klîpê ma ez klîp kim ew ji bi navê jiyanê fêr kirim ser jiyanê ye ne eşq û evînê ya ki dibêjin vê carê em ê dîv jiyanê ve çûn em ê pîr bîn. Erê. Emir dirêj bîn. Her sal. Ev strana tu behs lê dikey geştiye çi qonax çi maye? Min ê xilas kirî mosîqa û deng û hemî bes yê mayî ku ez klîp kim. Ez şêm bo we bêjim bes ez neşêm parça pêşiyê bo we bêjim çimku stran nîye. Ez ê şêm. Wela em hez kêm em guhdariyê bikeyn û seyda berî tu dest pê bikey. Boçî te bi jiyanê vegot yanî boçî te ev strane te hilbijart? Nê stran Eşqa dayê hey, eşqa welatî hey, eşqa eşq û evînî wek dibêjin ya navbera kiçê û kurê hey. Viya mirov li dîv jiyana xwe biçit, jiyan çi lê hat û gehişt kîş radeyî kanê heval, kanê dostê berê hindek nemane. Gelek ji hevalê me nemane vêce. Jiyanê rastî bûye heta vê gavê? Elhemdulillah çiko Kes nîne hatî û neçûyî. Heçiyê bê ti çit. Îca em jî dê her çin heta vîca roja me bêt. Gelek caran strana de jî hey felekê çerxek lê de an jiyana guhirîn peyda dibin. Parçên jiyana te, qonaxên jiyana te hebûyne astengê mezin ketibin, te çawa derbas kirin? Bi rastî Hozanek me hey ji hozanê Kak Îsa Abdullah ye silav û rêzê min bo yê hene. Ew stran gelek bi dilê min ew peyve bes hindî em dişên hindî em tên em neşên awaz bikin. Çunku peyvê tu yê gelek dixweş in vêt awaz li dîv peyvê bit wekî peyvê bêt xweşkirin. Te behsê felekê kir. Heçku kur û kuç heşê ku dibikin Ez nabêjim çirke jî yanî ji çirkê kêmtir ê ku di bibînin. Dîdara kujek, el-liqa el-qatil bi erebî dibêjinê. Vîce tu wê tu wê wî maweyê kurd de dê çawa behsê evîna xwe kir dê behsê jiyana xwe kir. Me yê gotî ey felek bizavê neke tu çerxêt xwe nezivirîne. Guhorîna şev û roja tu li vî demî rawestîne. Çunkî rojek ji ev ê dibên. Dê gelek rondik ji çava zên, roja xatirxwastinê û êdî çavpêketin nîne. Peyvê tu hindî bi quwet in, hindî ez têm eneşêm awazekê deynim ser erê bi Xwedê. Bo halê hazir gelek stranbêj şêdnî derketîne, gelek gorankarî peyda bûne di awazê de, di peyvê de. Tu strana vî demî tu çawa dibînî? Bi rastî notiş sadê ez jê nerazî me. Ji ber ji ber çi ku ez dibînim awaz ya Sadî çi çi razî nî? Ez ji awazê nerazî me. Tu dibînî peyvê tu yê xemgîn in. Awazek keyfê deynayî ser, nexemek rastê deynayî ser keyf e. An jî tu dê bînî stran keyf e, awana awazekê deynayî ser awazekî xemgîn yê deynayî ser wê peyvê ku naguncit li gel êk wek dibêjin îqaatê. Ew stranbêj û hunermendê dike vê ev tê daye. Dibêje xeletiya wan çi ye? Xeletiya wan li hozanvanî nagerin, li awazdanerî nagerin, ya mirov li pêşiyê hozanê bigere. Hozan binistira stranê hozan e. Hozan lazim e gelek quwet bit, peyameke tu bigehînî bo xelkekê, ne hema bes şimikzerê û kirasreşê û Bisikbadayî ne bes ev e. Vê tu dibêjî bes bêjin stranbêjê Zaxo, devera Badînan giştî yan jî Herêma Kurdistanê bi giştî ev lawaziyê ketiye tê de? Ne bes em, bawer bike stranbêjê Ereb jî, Misrî, Misrî gelek navdar in bi stranê û awazê. Tu dê berê xwe diyê. Straneka hey Behibbek ya hmar. Ez ê çawa goyê xwe dimê? An ez goyê xwe bidim Elatlal. Pêt ez goyê xwe bidim Elatlal. Ez neşêm goyê xwe bidim wê stranê. Goyê min qebîl nakit wê stranê. Vije ne bes em wasan in. Ev dewr û berêt me ji hemî ez dibînim stran yanî stran qîmetê xwe nemaye. Stranê vê qîmetê xwe hebit. Heta me stranek çêdikir. Heyva pê ve çû, bi sala pê ve çû heta me çiya. Ji hemî dilê xwe min tiviyayî 85ê bî min 99ê gotî. 85ê heta 99ê mişnîka ew straneyê gotî. Te gelib ya ku tiştekî baş pêşkêş ke yan jî li ber nebûna ew pêdivî û cihên taybet. Ne stran vêya hozanê pêşekê vêt mirov nîşa Hindek hozanvana bidit, hindek rewşenbîra bidit. Ev ê têgehiştî peyvê. Yanî belkî tiştek xelet me tê de gote da bê diristkirin. Em ê bêjin tu ê li gel kiçkê te axivî, pirça te hosa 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 û qesek tê de hebitin hatut ber min re borî. Tu noke li gel wê te axivtin, vêrê te got hatut ber min re borî. Vê divêt yanî mirov nîşa gelek rewşenbîra bidit. Û awaz jî vêt awaz jî tu nîşa hindek muzîkjana bidî, tu hindek nîşa hindek awazdanera bidî, hevalê te yê hunermendê stranbêj tu nîşa wan bidî ka xelk jê razî ye an ne tu dê zanî ku xelk jê razî ye. Strana ser piraberî me gotî li 94ê me çêkir 95ê hat gotin li heyvayek. Lê de stran heta nû ke jiya mayî. Straneke cihê xwe dilê xelkî de kirî. Behsê wê stranê kim ku ew stran me çawa hizir kir. Me hizira wê stranê kir kak Îsa Ebdalê got em ê stranek cihêla ji kin tê de. Ser pira berî me got ew stran şeş heyva xwe nagirit bila salek bit. Ew stran dê mirit bes pa heta ev rûyê maye ew stran. Nêzîk pirê ne heger kopleka wê stranê bo me û heval û bînerên me bike diyarî. Can êdî êdî pirê dat xwar wek xezaleka li çiyayek tirdar. Can hêdî hêdî pirê dat xwar Wek xezaleka li çiyayek tirdar Dêm gula geş e û pir şeva reş e Dilêm serxweş e dûr hat kir hewar Li dûr hat kir hewar. Bibore dengê pîratiyê ye. Gelek xweş e û her sax bî. Giştî em bêjîn heta nûke ew xizmeta te kirî, ew xebata te kirî ya pêdivî bo te hatiye kirin? Nexêr, ne bo min, bo gelek hunermendan nehate kirin. Nehate kirin. Yanî çi çi tişt bo me nehate kirin. Heta nûke moçek hunermendî moçe nîne. Heta nûke. Û jiyana jiyana hunermendî gelek bi zehmet e. Mêhvan gelek bo çin, mêhvandarî ne gelek mêhvan bo çin. Hindek dê ji derveyî welatî yên dê ên mala mirovî mêhvanî. Diviya mirov mesrefekê lê bikir. Hunermend jî bê bê mûçe û bê tiştek najî. Îcar ji ber vê yekê ez dibêjim te mirov şolek dî hebit di ber hunerê re. Selam em dê daxwaziyeka dîl dekin çunke ev daxwaziye ne ya min e ya bi hezaran hejêker û guhdarê te ye. Zordara zorîl te kirin. Ev strane ya bi dilê hemî ye. Eger kupleka wê jî em gulê bîn gelek baş e. Ew stran sala notoyekê bî. Notoyekê bî ji peyvêt min in û awaza Mistefa yê hevalek me ye dibêjinê bavê Seedî Mistefa silav û rêzêt min bo wî hene. Zordara zorî li te kirin dinya li ber min tarî kirin Zordara zorî li te kirin Dinya li ber min tarî kirin Wan zaliman bi bexta Şemî gulaya min kirin Şemî gulaya min kirin. Gelek gelek spas memnûn. Her sax bî. Tiştek me te divê dibêjî. Min bo te behsê strana nî kir, min got ez ê parçek ya Nîvê de bo te bêjim. Ya strana te ya nî. E belê. Wala em dê xweşhal bin ev peyve jî me guhê bin. Heta kengî Xwedam ez dê sebrî kêşim Tu wê dibînî di dil da ka ez çendê têşim Kenya min kîviye û giriya min hîviye û hîviyek mêriye haware û ma dê çawa bêjim. Gelek gelek memnûn. Her sax bî spas. Gelek xweşhal bûm bo vê dîdarê. Bînerên hêja hêvî hêvîdarên em şabîn piçekê. Ji xebat û xizmet û her dîsan jiyana Kak Selam Yusufî em deyne diyarkirin. Bi rastî jî mişmêje yê diyar niye rengê di vê dîdarê de dî hejêkerên te bizanin ka tu çi kar dikey û her dîsan bername û her dîsan karê te yê nî çi ye.